Tu çi karî dikî? Selat, ez cutkarim. Tu çi karî dikî? Şivan. Ez şivanim. Ew yek ji mar. Ew çi karî dike? Mamoste. Ew mamoste ye. Hûn. Hûn çi karî dikin? Aşpêj. Em aşpêjin. Ronî. Ronî çi karî dike? Ajuvan. Ew ajûvan e. Ew pir ji mar. Ew çi karî dikin? Bijîşk. Ew bijîşkin. Bavê te. Bavê te çi karî dike? Dikandar. Avê min dîkandar e. Diya wî. Diya wî çi karî dike? Hemşîre. Diya wî hemşîre ye. Birayê wê. Birayê wê çi karî dike? Hunermend. Birayê wê hunermend e. Rayê wî. Birayê wî çi karî dike? Nivîskar. Birayê wî nivîskar e. Xwişka wan. Wişka wan çi karî dike? Parêzer. Wişka wan parêzer e.